ev dibistana şehîd Arîn li taxa Miktelê yê Rojhilatê bajarê Kobanî ye. Ji 4 gerfaneyên tûtiya bi pêk tê. Zarok di havînê de ji germê û tava rojê û di zivistanê de ji sermê û ava baranê êşê dikişînin. Xwediyên zarokan û mamosteyên vê dibistanê ji vê rewşê gilî û gazincan dikin û metresiyên xwe jê têkçûna tendurustiya zarokan diyar dikin. Her wiha daxwaz dikin ku çareseriyek ji bo dibistanê were dîtin. ام زری خاطرین دبستان حال دبستان دبینی کرفانان دبینی یعنی هاوینه دا پر گرم از دبستان جی ساره یعنی نی مؤهله کو معايير مكتب كامل لی ببه ام تخازن یعنی ام جی اداره ذاتیه تخازن و اداره تربیه تخازن کو چیش کی تطویر بکه یعنی لسر بگری على الاقل عرضه چکه حمامات تاهیل بکه اویج مكتب روفر بکه یعنی معايير مكتب لی طبقنا به دبستان ما دبستان دروشه کتش کی زحمت یا جبر کنو سیا متنه برا كان غرفة جاهزن لفه داره زاری هاوینه گرمه پر جوستانه جی بارانه جلبه ساره دهنی حالك غرب لندن اللي جمع بوش بر گرمه جبر و داره ام دقازن دخواست دکن که انو هانا بلند اداره ذاتیه که مرا آلی کاربن یا منظمه مرا آلی کاربن مرا یاردمی بکن که انو مکتب متشکی چی کن لی بن هیرن Rêveberiya giştî a dibistanên Kobanî ji aliyê xwe ve diyar dikin ku avakirin û nûjenkirina dibistanan di projeyê wan de ye. Lêkarînên wan pir kêm in. Ku ew niha dibistanekê ava dikin û ji bilî wê jî 20 dibistanên din di heman pirsgirêkê de ne. Ji ber wê yekê ew gazî rêxistinên navdewletiyê dikin ku ji bo wan alîkarî pêşkêş bikin. Rastani em jî astangiyan pir dibînin ji ber ku tedî piştî şerê Girîspê, şerê Serîkanê, şerê Efrînê hejmarê xwendekarê me jî zêde bû. Xwastin ji taybet jî hîsal hejmarê xwendekaran zêde bûye em jî kîmasyon dibinin, em jî astangiyan dibin. Lê ama me re gilîtiyên ew dibin ti derfet destî me de ji tune ne ku em dibistanan lêkin, em dibistanan çî bikin. Hew dibistaneke tewrîtenke li Kobanî niha lê dibe ye. Em ji ber wê banga navnetewî dikin. Yani ona bina alîkarî, me re alîkar bin, ji bo ku em va dibistanan çêkin, ji ber ku hejmar dibistanan pir 20 dibistan rewşê xwe wîne. Mesela zivistan te ye sar tiştekî havînê mesela ne siyakê ne tiştekê em jî astangiyan dibinin ama tiştek dest me de jî tune. Di encama şerê dijî Daişê tevahî dibistanên Kobanî û gundewarê wê hatin rûxandin û wêrankirin. Rêveberiya Herîmê hejmara pir ji dibistanan nûjen kirin û hin din jî şûna wan gerfane danîn. Tê zanîn jî ku hejmara dibistanan li Herîma Kobanî 493 dibistan in ku 53,000 şagird li xwe digire. Redwan Bêzar, Kurdistan 24 Kobanî.